Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd ji Rebbê alemê re bin. Selat û selam li ser Pêxemberê rehmetê Hezretî Muhammed Mistefa bin heta roja qiyametê. Gelî misilmana sebebê çêkirina însana û cina ew e ku ji Xuda re îbadet bikin. En îbadetê ku miho nêzî Xuda dike pêkanîna ferza ye. Piştî ku miho ferzê xwe bi cih anîn, wextê ku miho sineta jî bike diha bêhtir miho nêzî Xuda dibe. Çavê miho êdî li heramî nameyzênin, guhê miho li heramî his nakin, zimanê miho heramî nabêjê, destê miho dirêjî ba li heramî ve nabin, lingê miho di baskê heramî ve naçin. Gelî misilmana di rojê de 5 wext li mêjê ferz hene û ji xeynî wa hinek sunet hene. Mesela sunetê berî li mêja hene, sunetê piştî li mêja hene, sunetê terawîh hene, sunetê duha hene, sunetê şevê hene, sunetê destlimêjê hene û weka li mêja tesabîh yanî sunetê li mêja tesabîh jî sunet hene. Sunetê tesabîh Pêxember aleyhî selatu weselam ev li mêja tesabîh ji apê xwe Ebbas re wiha gotiye. Gotiye eger ku dikaribê rojê carekê bika. Yan jî heftiyê carekê bika. Tu nikaribê mehê carekê bika. Tu nikaribê salê carekê bika. Tu nikaribê jî di umrê xwe de carekê vê li mêja dirêj ji xwe re bika. Li mêja dirêj yanî ku meşhûr e di nav milet de dibê li mêja dirêj li mêja tesabîh çar rik'et in. Bi roj jî miho karê bikê, bi şêv jî miho karê bikê. Her zemanî jî miho karê bikê yanî her roj miho karê bikê. Eger ku miho bi roj bikê her çar rik'eta miho bi hevdû re bikê diha bi xêrtir e. Eger ku miho bi şev bikê di rik'et di rik'et miho bikê diha bi xêrtir e. Li mêja tesabîh miho karê bi tenê jî bikê û miho karê ji xwe re bi cim'et jî bikê. Yanî bi cim'et kirina wê ne sunet e, miho karê bikê. Gelê misilmana li mêja tesabîh bi du şikla tê kirin. Şiklek jê mihoyê niyeta xwe lê ênê û mihoyê Fatîhe û sûretê xwe xwênê û 15 cara tesbîha dê û mihoyê çê rukû'ê diha dê, ji rukû'ê ra bê diha dê, çê secdê mihoyê diha dê, ji secdê ra bê mihoyê diha dê, çê secda duwa jî mihoyê diha dê û secda duwa jî ku miho ra bû, dîsî mihoyê deh tesbîha dê û mihoyê ra bê. Ev bi şiklekî tê kirin. Û şiklek jê jê heya berî Fatîhê û sûret yanî piştî ku miho niyeta xwe anî, berî ku miho Fatîhê û sûret bixwênê, mihoyê 15 cara tesbîha dê û piştî ku miho Fatîhe xwend mihoyê deh cara tesbîha dê û ku miho çû rukû jî mihoyê diha dê, ji miho rabû qiyamê mihoyê diha dê, miho çû secdê mihoyê diha dê, ji secdê miho rabû rûniştina îstirahetê mihoyê diha dê, mihoyê di secda duwa de jî diha dê û mihoyê dîrekmend dîsî rabê rik'eta di duwa. Em ê pêşî li gorî gorişa pêşî em ê bi çawa mihoy li mêşkê ez ê dime nîşan de. Pêşî mihoy niyeta xwe yenê wextê miho bi cim'et bikê. Ez bi niyet im, dikim du rik'et sunnetê li mêja tesabîh bi cim'et yan jî mihoy bêje tebay îmam eda dikim Allahu Ekber. Piştî ku miho niyeta xwe lê anî mihoy Fatîha sûresî xwênê, mihoy sûretekî xwênê û 15 care mihoy bêje Subhanallahî welhamdulillahî we la ilahe illallah wellahu ekber. 15 care xwe miho got, mihoy bêje Allahu Ekber mihoy çê rukû'ê. Di rukû'ê de jî mihoy deh care bêje Subhanallahî welhamdulillahî we la ilahe illallah wellahu ekber. Miho deh care xwe got, mihoy bêje Semi'allahu limen hamideh Rabbena lekel hamd. Dîsê deh cara mihoy bêje Subhanallahî welhamdulillahî we la ilahe illallah wellahu ekber. Deh care xwe miho got, vê carê mihoy çê secdê. Mihoy bêje Allahu Ekber. Miho çû secdê, deh cara dîsî mihoy bêje Subhanallahî welhamdulillahî we la ilahe illallah wellahu ekber. Allahu Ekber ji secdê ra bû rûniştina îstirahetê. Deh cara yê bêje Subhanallahî welhamdulîllahî wela îlahe îllallah wellahu ekber. Careke diyê bê Allahu Ekber çê secda di dua. Dîsî deh carê xwe tesbîhê xwe dan got Subhanallahî welhamdulîllahî wela îlahe îllallah wellahu ekber. Ji secda di dua yê ra bê yê bê Allahu Ekber yê rûnê deh tesbîhê xwe dê Subhanallahî welhamdulîllahî wela îlahe îllallah wellahu ekber û yê dîrek men rabê şipya. Gorabû şipya dîsî destê xwe dênê ser hevdû, Fatîha xwe xwênê û yê sûretê xwe xwênê û yê 15 cara bêjê Subhanallahî welhamdulîllahî wela îlahe îllallah wellahu ekber. 15 carê xwe got yê çê rukû'ê Allahu ekber çû rukû, deh carê xwe tesbîhê xwe bêjê Semi'allahu limen hamida Rabbena lekel hamd yê dîsî deh tesbîhê xwe dê yê bê Allahu ekber çê secdê yê deh tesbîhê xwe dê Allahu ekber secdê ra bû rûniştina îstirahetê dîsî deha dê yê dîsî bê Allahu ekber çê secda di dua dîsî deh tesbîhê xwe dê û yê secda dua jî ra bê yê bê Allahu ekber yê rûnê berî ku tehiyata xwe bixwênê yê deh cara bêjê Subhanallahî welhamdulîllahî wela îlahe îllallah wellahu ekber û piştî ku deh carê xwe gotin Ettehiyyatu elmubarekatu ê diyê tehiyata xwe xwênê û yê selam dê. Ev şiklekî miho karê wiha li mêja tesabîh bikê. Şiklekî dî jî heya wiha tê kirin. Wextê ku niyeta xwe anî, mesela yê bêjê ez bi niyet im dikim du rikaat sunnetê li mêja tesabîh bi cimaet yan jî teba îmam eda dikim Allahu Ekber. Piştî ku niyeta xwe anî, berî ku Fatîhê û sûret bixwênê, yê 15 cara bêjê Subhanallahî welhamdulîllahî we la îlahe îllallah wellahu ekber. Piştî ku Fatîha xwe tesbîhê xwe dan, yê Fatîhê xwênê û yê sûret xwênê, yê pey re deh cara bêjê Subhanallahî welhamdulîllahî we la îlahe îllallah wellahu ekber. Deh carê xwe got yê çê rukû'ê diha bêjê, ji rukû'ê ku rabû qiyamê yê diha bêjê, ku çû secda ewil yê diha bêjê, ji secda ewil ku rabû rûniştina îstirahetê yê diha bêjê, ku çû secda di dua yê dîsî diha bêjê û yê dîrek min bêjê Allahu Ekber yê rabê şipiya. Yanî piştî secda di dua vê carê tesbîha nadê. Ku rabû rik'ata di dua dîsî yê 15 carê xwe bêjê Subhanallahî welhamdulîllahî we la îlahe îllallah wellahu ekber. Yê pey re Fatîha xwe xwênê, yê sûretekê xwênê û yê dîse deh cara bêjê Subhanallahî welhamdulîllahî we la îlahe îllallah wellahu ekber deh carê xwe dîsî gotin, yê çê rikû'ê diha bêjê, rabû qiyamê dîsî diha bêjê, çê secdê diha bêjê, ji secdê ra bê rûniştina îstirahetê diha bêjê, yê çê secda di dua diha bêjê, ji secda di dua wextê ku rabû rûnişt yê dîrek men tehiyatê xwênê, piştî ku tehiyat xwend yê selam dê. Yanî bi va her du şekla li mêja tesabîh tê kirin bi kûjan şeklî jî miho bikê çê dibê ferqa wê nîne. Yanî di her rik'etekê de 75 tesbîh têne daîn. Di du rik'eta de 150 tesbîha, çar rik'eta de 300 tesbîha. Yanî her du şiklê wê yek jê berî Fatîhê miho 15 care dibêjî û piştî Fatîhê jî miho diha dibêjî ev şikl e. Hingî ji secda di dua wextê ku miho dirabê miho tesbîha nadê. Û şiklek jê jî miho çawa niyeta xwe lê anî miho Fatîhe û sûret dixwênê û êdî piştî Fatîhê û sûret miho 15 cara tesbîha didê wextê ku êdî miho ji secda di dua rabû dîsî miho diha dibêjê û ji nûka dirabê. Yanî bi va her du şekla li mêja tesabîh tê kirin. Yanî careke dî jî muwaze kiribû, min bi kinîtî gotibû, vê carê piçikî bi dirêjayî hate gotin, li kûjan wazê jî miho bihsênê her du jî xeberdan eynî ne. Xuda Eze we Cella di dinyayê de jî qenciyê bidê me, di axiretê de jî qenciyê bidê me û me ji ezabê êgir muhafaza bike. Xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.